İstanbul Film Etkisi'nde. Festivala Filiman ya İstanbul'e bernameya xwe eşkere kir. Balkêşek û filmek tinê jî yê Kurdan di vê festîwalê de cih nagire. Wesa diyare ku siyaseta AKP ya li dijî Kurdan karîgerî li ser filmên Kurdî jî kiriye. Festîwala Filiman ya navneteweyî çalakiyeke herî mezin û giring ya İKSV yanî Navenda Kulturî û Hunerî ya Stenbolê ye. Vê festîwala Sû û Heştê ya Stenbolê ji 5 Nîsanê dest pê kir û heya 16 Nîsanê de berdewam bike. 175 filmên dirêj û 11 filmên Kurd jî dê di vê festîwalê de bên nîşandan. Ji 45 welatan 187 derhinêr jî dê di gel filmên xwe beşdariyê li vê festîwalê bikin. Di nêvbeyna 10-15 salên dawiyê de bi awayekî berbiçav derhinêr û filmên Kurdî jî zêde dibûn. Birêya van filmên sînemayê Kultura Kurdî li Stenbolê û Bûdinê jî dihat danasîn. Filmên Kurdî di gelek festîwalên bijarte de jî xelatên gelek hêjayî werdigirtin. Mixabin ji ber guhertina bayê siyasiyê li Tirkiyeyê, alîkariya ji bo filmên Kurdî jî dihat dayîn, bi destê dewletê hat qutkirin. Ji ber van derfetên sînûrdar jî derhinêrên Kurd êdî nekarîn filmên nû çêkin. Çend filmên derhinêrên Kurd bi derfetên xwe yên takêkesî çêkirine jî ji ber çavan hatin bi dûrxistin an jî piştguhkirin. Kompaniyên belavkirin û çêkirinê jî dansereya dewletê ya bi vî bayê siyasiyê li dijî Kurdan. Di 4 salên dawiyê de filmên Kurdî yên li Bakur hatine çêkirin ji qasî tiliyên destekê derbas nabin. Bu numune di sala 2015 de dûra 10 filmên Kurdî beşdarî li Festîwala Filiman ya Stenbolê ya navnetewî kiribûn. Lê îsal di nav hemû beşan de jî filmek tinê jî yê Kurdî nîne. Lê em dikarin car dîbêjin di gel gelek karên workshopan, konferans û hevpeyvînên di heqê sînemaya Tirkiye û dinê de û gelek bernameyên dî dê di vê festîwala Sû û Heştê ya Filiman ya Stenbolê de bên pêşkêşkirin. Mehmet Sanrı, Kurdistan TV, İstanbul.